Rojane vîdyo ji Kurdistanê û ji derveyî Kurdistanê ji min re tên, tê de behsa Rûdawê dikin. Bê çawa xelk pê ve hatiye girêdan, yanî bi Rûdawê ve hatiye girêdan û êdî ji wan re Rûdaw bûye çavkanî û jêdera nûçe û zanyariyan. Car caran hez dikim hinekan ji wan vîdyoyan belav bikim. Îro li vîdeoyekê vîdeoyeke balkêş di rast hatim, bi rastî kêfa min gelekî hat ku xelk ewqas ewqas ji Rûdawê hez dikin. Binêrin dema ku bi taybetî saet dibe heftê me yanî bultena Rojava dest pê dike xelk ku li derve be Dikan mikanê xwe digirin, ji derve diçin, diçine mala xwe, li mala xwe rûdinin, li pêşiya televîzyonê rûdinin û dibin ser kanala Rûdawê. Zarok, mezin, jin, mêr bêdeng rûdinin û temaşe dikin û di ber re jî çaya xwe vedixwin yanî. Deng ji kesekî dernakeve heta ku dawiya bultena min tê. Piştî ku bulten temam jî dibe, êdî dest pê dikin, naveroka vê bultena ku ez pêşkêş dikim ji hev re şîrove dikin. Yanî piştî bultena saet heft, her yek ji wan kesên ku li bultenê temaşe kirine dibin şîrovekarekî siyasî. Min hez nizanim bi rastî ji ku derê hatine ew vîdeo, lê xelkê me ye binêrin çawa civat girêdane, bêdeng, weke ku li fîlmekê temaşe bikin, li bultena saet heft ya Rûdawê temaşe dikin. Goya ku ev qatil serbest hatiye berdan lê hûn dibînin ew îdia ne rast bûn, îro dadgeha cînayetan li Hewlêrê biryar da ku ew kes were îdamkirin. Daxuyaniya dawiyê ya xula çardemîn a civînên Astana îro bi dawî hat, duh dest pê kiribû, îro bi dawî hat û daxuyaniya dawiyê ya civînê jî hate belavkirin. Li gorî ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê SANA di daxuyaniyê dawiyê ya gera çardemîn a civînên Astana de tekezî li ser pabendbûna bihêz, serwerî û yekparçeyiya axa Sûriyê hatiye kirin. Mezin rastî li vê dinyayê heye yanî kesek Dengê Kurdan nabîse, mixabin. Hêzên Rizgarkirina Efrînê ragihand, ji bo tolhildana komkujiya Til Rifat ku we niha dîmenê wê dîtin, hêzên wan çend operasyonên taybet li Efrîn, Ezaz û Mana pêk anîne. Her wiha eşkere kir ku wan êrişî navendeke artêşa Tirkiyê kirine li gundê Kubîlê ku ser bi Efrînê ve ye, leşkerekî Tirk kuştine û du leşkerên din jî birîndar kirine. Ew navend dibêje, Tora Hêzên. Temaşevanên hêja êvar baş hefte dema Hewlêrê dilbixwîn dara me bi teneke nûçeyan pêşkêş dikin ser nûçe. We dît çawa ye bi rastî mala we ava be. Rûdaw em hemû hevalên ku li vê Rûdawê kar dikin li vê dezgeha mezin em ê her demê cihê baweriya we bin, bizanibin ku hûn di dilê me de ne, zanim hûn ji me hez dikin, em jî ji we hez dikin û em tu caran we bi tenê nahêlin, em ê di mala her kurdekî de bin, çi li Kurdistanê çi jî li derveyî Kurdistanê. Ji ber wê yekê her demê dibêjim, li ku derê dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê bin û.